Weke fotografekî ku du caran li ser hev hatiye girtin, ji aliyekê sînga jinê ji aliyê din ve rû û çavên mêr. Sûc yê kê ye? Yê ku dinêre yan jî yê ku nîşan dide?